Piştî daxuyaniyên dawiyê yên şandarê serokê Amerîka ji bo şerêldejî Daişê û berpirsê dosya Sûriyê di Wezareta Derve ya Amerîka de James Jeffrey dî mijara avakirina navçeya yan jî herêma aram li Rojhilatê Furatê careke din kete rojevê germ bû. Hevkarê min Hüseyin Omar infografîkek di derbarê pêşniyarên Amerîka û pêşniyarên Tirkiyeyê infografîk amadekirî ji were pêşkêş dikim ev nexşeya Sûriye hûn dibînin. Ev rengê zer ew rengê sînorê di navbera Rojavayê û Kurdistanê Bakurê Kurdistanê de ku ew sînor li vê derê ji Çemê Furat ji Kobanê dest pê dike. Heta dêrîkê berdewam dike li ser sînorê Başûrê Kurdistanê. Ev rengê zer ku hûn dibînin Kobanê girê spî ye til ebyed erebî jê re dibêjin serê kaniyê Dirbêsiyê Amûdê Qamişlo Çılağa, Rmêlan û dêrîke. Ev 5 kilometre ne. Amerîka ji Tirkiye re dibêje ez dikarim 5 kilometran ji sînor dûr kuraniya 5 kilometran herêmeke av aram qebûl dikim. Lê vî şêweyê piraniya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê yên nêzîkî sînor, gelekî nêzîkî sînor dikevine wê sînorê herêma aram ku Amerîka pêşniyar dike. Ji ber vê yekê ew bajar û bajarokên sînorî ne 0 kilometre. Mesela Kobanê di navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de gavek e. Gava xwe bavê jî derbasî Bakur dibî. Ji Bakur gava xwe bavê jî derbasî Rojavayê Kurdistanê dibî. Her wiha girê spî serê kaniyê Ceylan Pînar li alî Bakur jê re dibêjin. Dirbêsiyê Amûdê evana gelekî nêzîkî sînorê Bakurê Kurdistanê ne. Bajarê de nakevne wî sînorê ku Amerîka pêşniyar kiriye. Mesela Eyn İsa'ya, Tel Temir'e, Hesek'e, Tel Hemis'e û hinek deverên din yên Rojavayê Kurdistanê ne ew ne di nava 5 kilometran de ne. Lê Tirkiye ji vê yekê qebûl nake. Tirkiye pêşniyareke din ji Amerîka re pêşkêş dike. Tirkiye çi dibêje? Dibêje ew 5 kilometran nerazî dixwaze 2 kilometre kuraniya wê herêma aram hebe. Eger bûn 2 kilometre wê demê devereke gelekî mezin ji Rojavayê Kurdistanê dikeve sînorê wê herêma aram dî hûn dibînin ev hêzên Tirkiye û hêzên girêdayî Tirkiye yan jî hêzên nêzîkî Tirkiye Tirkiye dibêje eger bû 2 kilometre ez ê di wê dibin kontrola min de be ew dever û wê deverê hêzên ku ez dixwazim hêzên opozisyonê yên nêzîkî Hikûmeta Sûriye wê li wê deverê bicî bibin. Eger bûn 2 kilometre hûn dibînin dî kuraniya wê herêma aram zêde bû Tel Temir dikeve nêzîkî Tel Hemis dibe û hinekî jî nêzîkî Hesekê dibe. Ev tabloya herêma arame ji were baş xuya dibe ev hûn dibînin ev hêzên opozisyona Sûriyê ne hêzên Tirkiye ne hêzên din yên ku Tirkiye jî razî ye û dibêje ew hêz wê li wê deverê bicî bibin. Bi her hal mesele çi be jî Efrîn ne di sînor de li vê derê Cerablos e. Cerablos li ser sînorê Çemê Furat e tenê Cerablosîn zanin dest hêzên çekdar de ye ew ji hêz jî girêdayî Tirkiye ne tenê di navbera Kobanê û Cerablosê de Cerablos vê derê ye tenê Çemê Furat heye. Ev devera aram e ji Kobanê dest pê dike hetanî dêrîkê diçe. Bêguman evana pêşniyarin. Ne Amerîka daxwazên Tirkiye bi temamî qebûl kiriye, ne jî Tirkiye daxwazên Amerîka qebûl dike. Lê bi her hal çawa be jî Tirkiye dibêje li vê herêma aram çi 5 kilometre bin, çi jî 2 kilometre be. Tirkiye bi ti awahî nerazî ye ku YPG û hêzên ser bi YPG ve li wê derê bicî bibin. Amerîka jî dibêje wê YPG li wê derê bicî nebe. Çi hêz wê werin bicih kirin? Heta niha hîn danûstandin di navbera Ankara û Washington de berdewam